Wextê te gote mirîşka melê te didî. Mirîşka melê bê ê. Ê. Pa mela ez nadam kurê xwe. Go lawo tî belengazî û tî feqîrî û tî sêwî. Ez ê zanê ez ê derzê carê bidime te cizoka hemayî. Carê ji xwe re bixwîne hingî gwêliyat bûyî xort û te ew bûyî qîmetê te yê navî alemê de hebî. Çilo hebê qîmetê te yê hebî. Hergav wê derzik bida min, hergav sedînayê xwarin bidaya min, hergav wê ji qewlê gotî qîmetên bigirtina. Tiştek ji wê ji wê xwendinê tê bîra te? Erê bi xwe tê. Yan jî bêje. A gotim la. Navê mêrik nebêjê. Ko manê min got. Na na ha nebêje. Min got. Ê. Min ber na. Ê. Ka bêje. Pêşiya gotim la Rehmana Rehîm. Rebbil'alemîn sîrakinîl mexzûn malikî yewmiddîn. Yeneke Hemîd yeneke Mecîd. Elîf bê tê fithala kisradîn zemê tû. Xwedê ez gelka jê zanê. Zemê tû. Hingî xwendina hingî wilo ew. Xwedê zanê wela lê min li ber nada. Min got ber behra min. Xwedê zanê wela êvarî ez çûm min got min got êş te dîna ka mela? Got wela mela lawo de wer rûna hema wer rûna. Melayê çûye ji te xaliye ez ku zanim çûyî ku malê. Hema wer rûna lawo heta xewka te bê şikefta te yî nêzîka te rê got ka pezê xwe rast. Ku dirê bû? Mîzexê bû. Wela dênên lê em hal û kik mirîşkek wê hewa got kuarik li vir bê kuarik vir bê bê de ser pişta her du quara darik danîbûn ser û ser herî kiribûn got mirîşk wî ser. Got wî nav kelêkê çêleya min got bi navê Xwedê temamê bê beza. Temamê bê beza ez bê nav kelêkê. Navê Xwedê dê vê mirîşkê îşev xwar be. Min got hê yek sedîna raza Xwedê da min wek sedîna raneza. Eman mala nehat eman û mala nehat eman mala nehat min dî sedîna wî hê nijê de hê nijê de hê nijê wela sedîna min dî xeliha ser bêrgeh û dom ketî. Hêviya rabû min sênga xwe da û bê da way min bi qirikê girt. Min berde da heta çûm bin gund raz kêr bû bû ez bê qir. Lê min ba da ba da ba da kêr mir nebû. Heta hestûyê tê qut bû nû min xerk û min heya jê. Min têr ji min xêr kir diçû. Xwedê zanê wela û min got yala min bir hilanî pêşiya xwe ve min bê devriya xwe pês. Min dûr kir ji gund min hilanî wesa. Danî pêşiya xwe. Ez hatim welayê ez ê barî vêca qebr û hestê min hena xwê mireya. Min got de vêca ez ê ji xwe çiyê bibirêjim kêf û seyran ka xwe pê bikim bê ew ê. Xwedê zanê wela xwê mira min kir û nekir go mera go mera go mera hestê min pê keve pê neket. Wey de wela mala xwe min ez ê çilo bikim. Tu nabê ji gunhê malê îş. Xwedê wek kalê û te bê ji gunhê malê pê nabe. Ji gunhê malê pê nabe. Wela ez rabûm ez rabûm çilo kir ez rabûm min dî dengê cotarîkî ser mir hat. Cotarîkî ser mir hat birê birê vê pîreka û sibê erzanê. A got nê Hezîzê Kemêl. Wela min dî dengê hêrêna wî hat goyî cotkê. Ez çûm tavika, ez çûm got wa Hezîzo goşt ku tişt kuftê. Min got min got ku pezê mî dera mî ta girtiya mirîşka tûrik de ya ha. Her pirdikî min kirî bin kevirkî. A Xwedê zanê wela got ku tişt kuftê. Min got ku mî ta girtiya û pezê min li dera ha mî li guhera bare min ştiya ez hatibam min got belkî agirkî ez agirkî xwe cem te bim. Goşt Ku me xwe ne serê keçela şewtê. Ku ku min got ta girtiya. Seyta wela rabû Xwedê zanê ku ka vat ez ê bikim ku da ta. Keraskî li min a got tu biguvêjê devê mala pê nafiltin. Min dî got zirr. Hingî paqij bû. A hingî paqij bû min dî got zirr. Wî ez hat vê dera min kerasê bê. Wela Xwedê zanê kir fitîl kir fitîl kir fitîl û ew pê jen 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 jen. Wela mîcarkê berda navay go bilezî lê wê wê bibirê wê destê te bi şewtê tu nagihîje pezê xwe ha. Xwedê zanê bi bas ez çûm rihayê çemkê û bi nav pês. Taraf û taraf û taraf û taraf wela min bir dikir guherayê şik û me agir kir. Tiştê bi min re alîk nanî min re. Xwedê bidê ew jî alîkî şewtiya yek maye. Wala hêdîka me agirgê xwe kir va kevnorokê êzinga min kir û min mirîşka xwe veqelay bikir çi veqelîş got ha bûkê hano wî ser zikê wî hingî a qelew bû. Ji bes. Erê wela de ne destarî mala wan de bû vê carê heçiya çû li bi xwarina tavê ber mirîşkê a kirin xêr. Wela ma vê seba çilo hema nava agirê me temama bû don min ê nankê xwe nav wî don û xweliyê dabû min ê bixwetan. Xwedê xwe karê min Birçî bû. Go birçî û hew. Malê re go ma te go belkî te geyan xwariya ma me çi xwariya. Xwedê te bêjî. Ha Xwedê zanê wela wela min jê têr xwar û ê goman kir tûrkê xwe. Dewlo dewlo pa ez ê me zî wihimî û lê bedilî. De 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 lê bedilî. Me hemû xwar xelas kir êvarî ez hatim. Ez çûm mala melê êvara û xêr got xêr ser çava got melayê rûniştî. Min dîsa dîna got got nekirî vê têdî hinayî malika xwe xira kirî heka Xwedê kiribê em reşko spîkê Rebbil'alemîn dixwînin hinayî mirîşka me Wî mirîşka malî gurana hina bêbiriya bê çiro kiriya. Min got kê derîkê xwe girtî mala xwe xera kiriya. Kê derîkê xwe girtî mala xwe xera kiriya. Deya bo bê ma bê ma kes mirîşka malê ya bê guroyî de bil bê kilametê. Heyra vê wilo tu bê kina. Kê mirîş malê got. Tu bi ser dîlka hera mirîşk mirîşka tazê behdelekê nim serê ta. Ezê behdelkê nim serê ta mirîşk mirîşka ta. Çû korî ma wê kirî. Em ji ku zanin kî ya? Em ê gunhê kê ji xwe re ne? Melê got kirî vê têlî min got li bê gozê rîca kê ji te bikim. Ez dexîlê êzîdê te ma tu çêlîkê roviyay min bê bênê. Gelkî kêfa min jê re tê ez ê xwe re qedî bikim. Dîsa dîna got. Na na kirî bo. Kirî bo tê mala me xirab bikê ha. Wê qul na bin qesrê bikê xelk xêra li me dikê. Gulokê rî din me qepal û mepala din mam din zarokê xwe dikin timam me bikê qula qesrê ma mêş ku qesrê din e herdê û tu bes te dîlka heram bê ji te xaliya te zimanê te nana nana qurbana birazî xwe me tu bênê ha û ji te bê wirî em got ala û sahla. Xwedê wekayim te bê guhera mala Mihemedê Ûsif kurrêvî ki li wira tê bê tu pêz lê dan kê kehra û pêz lê dan kê hingî derê qula wan wilo sohrayî ketiyayî û bihara geya tavê jê bost dikê. Ez çûm min zaxronek çê kir û nizan zaxronek çi li win. Min çê kir ya sibiyê çûm got cek hikî tê da. Yekî gerût vê cihavênê pirçê li wan nina. Di çi rona zaxronek? Zaxronek wek hawa kozka mê halo çêkin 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 û em ê darikî digulî bînin û ez ê gundorkekî kevira gurûber bikim tazekî gurûber û qulka wê li jêr halo na hema girovî tê li xwe hildê ha li jêr sê kevira me berdin jêrî û sê hawlo qulikek wê li wê bimînê kêliya girovî derket wê qunca kozikê Milê wî wê piştayî wê li wî darkî kevê gundorkê bêxe gir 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 kevê derê qulê ne karê dî ne bidê ne bistê. Wê dî ser bû. Wê dî ser bû. Wela êdî ka min rabû min benikê xwe ji ji mihê me ew ka dêrik wilo ew kir rist rist min devê ji xwe devî dirêja min devê girê da manî. Pozê min berê xwe da mal pozê min çû mala axê min nêzîk bû. Min got wa mela, wa mela, min dî Sedîna got çiya lawo? Min got bê were ew ew emanet ha gola te mala min xira kir. Gola te mala min xira kir. Lawo te çi hecê bi serê me danî? Te çi hecê banî? Wela mela bê kal kudê gotinê mela hat û êdî çavê min î. Xwedê û kayêm te bê malê wê ga çûya cem Mûsê Romîkê zincîrik çê kiriya û aniya û qarîşik kirî serê wî û wêdîka aniya di devê dêrî girê daya ji bona sê pilherê û bê rovî sawê hilînê. Wela rovî Xwedê danê ji bona ku sahwa îsanî hilînê devê rêd girê daya devê xênî da seke kuta a jina ku serbest bibî. Axir rovî kedî bû. Rovî kedî bû, qarîşayî serê wî kir, zingî sêrî kir. Di navê rovî vêca sibîn sedîna taştiya me lê di ber da tînê mersebkê mersebkê rokê a nîsk bû. Rovî jî derkevê skaka devê dêrî bê kasan heşey wel ku dê. Ha pevçûn dengê wa tê rovî bê rê guharê bikeve qula xwe binê qesirê pêş keviya nîskê baqa melê da rijê. Mela şewtî. Got mela şewtî sedîna got heyra ne min gote te min got pehlê rovî pîs in. Rovî me kêrî me nayê te. Gote bes ez anê ez ê ez ê hecê bikê serê te dengê. Tu ji kêr bêjî. Xwedê we kayê te bê roviyê kedî bû melê got. Got şev ketiya nîvê şevê ez ê di nav zaroka de nav li hêvka xwe de razayî ma. Gundî bû pişk pişkayî got pişk kuxt pişk kuxt got çi belavî bê xwedî mayiya. Sakin ha. Pişk kuxt got. Qula bin qesrê qayîl nabû, zistan bû, cemidî bû, hat helbî û na zaroka. Çima tu nabê vê carê hêdîka dixivê na zaroka helimiya a mexel bê? Ku wela min jî hat bin serê me wan tu piş pişkayî bû piş pişkayî piş pişkayî ku çi belavî bê xwediya. Gom dî bi şekalka min got xir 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 kir bin serê min. Ê min got aha serbaxê me wê wê şekalka min bixwê serê zeman bî çêleyan bigenê. Got wela min jî lehê filanî got îdayî bara qûna qurik di navê pisik kiribû bêlahî nêdî. Di navê qurik pisik kiribû pê kuxî. Got got wela got tiq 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 Sedîna got Xwedê xêr bikê rimeno tu dîn bûya çi kenê te got ba tu rava da sercekê te bêje. Ê gom got heyra ne wela ev rovînê têkiliyê na ziyanok in fihlê wana neqencin heyra. Fihlê wana neqencin. Rovî me hewtê na tu biya min nekir malaka min got xebera min tu jê diqehirê heyra edebê ca. Ew jî serê wisa.